Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevan û guhdarên Bûyer FM, silavên Xwedê li we bin. Ez Mela Ebdkerîm Mihemed, rojane ez bi we re me li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê û Medat Ramadanî ye. Kesê li me temaşe dikin li ser ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û yê li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwaze tevlî me bibe ser nemra erdê 429 101 û ê diriya WhatsAppê re nemra 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat li ser weşana zindî hûn karin diriya te'lîqekê re komentekê re hûn pirsa xwe ji me re bişênin em ê bersiva we bidin înşallah teala. A niha beriya em dest basî mijarê bibin em ê navbera kurt û em ê bi li we vegerin. Temaşevan û guhdarin hêja Xwedê Teala rojiya we tevde qebûl bike înşallah îro em roja siya ji Remezana pîroz îro mijara me ya îro em ê derbasî ew exlaqê ku îslamê nehya wê kiriye gotiye me nekin Di serê va exlaqên nebaş de ê ku îslamê men'a me jê kiriye û nehya me jê kiriye darû. El-kezb bi erebî darû yanî darû çi ye? Ew el-kezb tarîfa kezb Îmamê Newewî razîbûna Xwedê lê bê di tarîfê de gotiye, gotiye îxbaru şey'î ala xîlafî ma huwe aleyh. Yanî ti ser tişkî bişixilê ne bi wî rengê ku yanî heqîqeta wê ne, rastiya wê ne. Bi şiklekî dî yanî te heqaiq qulibandin ew te guhertin, te yanî texeyirand ji bo çi armancên te, hedefên te ji wê ji wê darûyê hene. Fetaban di di heme ola de û di heme qewanînê dinyayê de çi miletekî pêşketî bê, miletekî îhtîrama xwe bigire, darû qedexe ne, darû yanî memnû e, darû bi kêr nayê. Fe Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, dibe innema yefterîl kezîbe ellezîne la yu'mînûne biayatîllah we ulaîke humul kazîbûn. Ew kes ew ê darûa dikin ew ê ku bahweriya we bi Xwedê nayê. Çima nê bahweriya we bi Xwedê nayê? Darûa dikin di fikra we de ino Xwedê Teala wana muhasebe nake, ew wana nabîne. Fe ji ber wilo wextê ku darûê dike weke ino bahweriya wî pê nayê. Îman îmana wî nîne bi vê meselê. Wextê ku darû yanî darûa bike heqîqeten ke ino inkara Muraqeba Xwedê dike jê re. Ji ber ku ê ku zanibê Xwedê wî dibîne nakeve darûayê de. Fe Xwedê Teala dibêje, dibe innema yefterîl kezîbe. Darûa çê dikin ew dikin ew kesê ku îmanê bahweriya wa bi Xwedê nayê. Ew bi ayatê Xwedê nayê. We ulaîke humul kazîbûn. Ew kes ê darûvan in. Xwedê Teala weîd weke dibe tehdîd daye wana gotiye weylun lîkullî effâkin esîm. Effâk ew ê ku bi gotinê xwe bi gotinê xwe re darûwa dikî û bi emelê xwe re tiştê nebaş dikî. Ev e ê effâk. Fe Xwedê Teala gotiye weyl ji wîna re, weyl çi ye? Weyl newalek di agirê cehnemê de ye, yanî ji wîna re ew kesê ku darûwa dikin. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de jî dibêje, dibê ve yewmel qiyameti terellezîne kezebu alallahi wucuhuhum musweddeh eleyse fî cehenneme methwen lilmutekebbîrîn. Yanî roja qiyametê ê darovan tê yanî li dinyayê belkî difikirê ino darowa bike ji bo cihê xwe spî bike ema heqîqeten wecihê wî na reş e roja qiyametê. Xwedê Teala dibêje, Yewme tebyaddu wucuhun we tesweddu wucuh. Feemma ellezîne keferû feemma ellezîne isweddet wucûhum ekefertum ba'de îmanikum fezûqul ezabe bîmâ kuntum tekfurûn we emma ellezîne ebyeddet wucûhum fefî rahmetillâhî hum fîhâ xalîdûn. Fe li dinyayê belkî yanî kêm cara weke meselek erebî heye dibêje heblil kezib qesîr yanî ew darû wê şikere bibe belkî fetrekê te yanî te xilas bike. Welakin ulema çi gotiye dibe îza kana el kezibu mencat fesidqu enca we enca. Eger darû te xilas bike di mewqifkî de kêlîkê de welakin sidiq ala tul wê te xilas bike. Fe a baş yek dûrî darûa bikeve. Yek daîmen sadiq be, yek daîmen rast be. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam emrê me dike dibêje aleykum bis-sidiq. Xwe bi sidqê bigirin, bi rastiyê. Aleykum bis-sidq fe inne es-sidqa yehdî ilel birr. Daîmen sidiq Rastî berê me ro dê xêrê. El-bir ism cami' li kul xeyr di luga erebî de. Wa el-birru wa inne el-birra yehdî ilel cenne. Ew xêr bi te digihêne cinnetê. Wa ma yezalu r-raculu yesduqu hatta yuktebe indallahi saddîqa. Yani hê ew insan rast e. Filan kes rastî dişexilê, rastî dibêjê. Dibê derwa nake welew şûr ser sukrayî bê. Ev meselek kurmanciyê dibêjê. Fe li cem Xwedê Teala navê wî filan kesê sadiq e, filan kesê rast e. Hetta yuktebe indallahi siddîqa. Û bilmuqabil Ve iyyakum vel kezib fe inne el kezibe yehdî ilel fucur ve innel fucura yehdî ilen nar ve ma yezalu reculu yekzib hetta yuktebe indallahi kezzaba. Fe ew însanê ku deruwa dike li cem Xwedê Teala bere zanibe ku navê wî na filan kesê deruvan e. Yanî daruwa dike, darûyî digihêne xirabiyê, xirabiyî digihêne akirê cehnemê û navî li cem Xwedê Teala bisewrêne însanek aniha evê ku daruwa dike navî li cem Xwedê Teala marûf e. Filan kesê daruvan, filan kesê kezzab. Fewila ye mana hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam hetta yuktebe indallahi kezzaba. Ji xeyrî wilo Pêxember aleyhî selat weselam îtîbar kiriye însanê daruwa dike ala tûl teban belkî însan nîne belkî carna bikeve mewaqifna de îla axirî welakin ê ku ala tûl yanî daruwa dike ev gotiye sifetek ji sifatê munafiqa ye. Xwedê Teala nîfaqê dûrî me we tev de bike înşallah. Dibêje dibe xîsalul munafiqî selas. Sê sifet di munafiq ê munafiq de hene. Dibe î ewwelê wê ne, dibe îza heddese kezeb. Bes ku dişexilê tu bînî darwa dikî. Yanî subhanallah weke bi kurmanc dibe firşkê wî ji darwa ye. Nikarê bê darû bieyşê. Nikarê bê darû rûnê. Nikarê bê darû yanî şexalî kê bêjê. Fedaîmen îza heddese kezeb. We îza We îza we'ede exlef, wextê soza jî dê soza xwe bi cih nayênê û ev jî dikeve bin deriyê darûa de. Wextê ku te sozek da, we'dek da, gerek te gorî we'da xwe bê. Ema ku te meqsûden, bê uzr, te we'da xwe bi cih neanî, te darû kir dîsa. We îza u'tumîne xan, Ew jî ew jî darû ye. Subhanallah her sê yanî dikevin di bin deriyê darûyê de. Yanî însanek emanetek daniye cem te û werê tu bi inkar bikî tu bê te emanet nedaniye cem. Heqîqeten ew bi xwe darû e bes vêje mustelehkî dî bo xiyanet li emane jî vêje. Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam di hedîskê de dibêje men helefe ale yemînin kazîbin yeqteti'u minha Arda raculin ew mala raculin leqiya Allaha we huwe aleyhi gadban. Dibê kesê ku meselen qadiyek çêbû wê kevê tehkîmê de, wê çê ber destê lîcanekî, lîcanê, lijnekî. Wê bêjin delîl nîne, wê hûn ê sond bixwin. Wê sond xwê û misteed e. Yanî ku sond bixwe bi darwa jî bê bes çi ji bo wî menfea dinyayê bihesilênê. Yanî heger mal bê, heger qetek erd bê, heger tiştekî elmuhim tiştekî dinyayê ye. Fe sond dixwe. Evê wilo roja qiyametê bere zanibê, wê roja qiyametê wê ê Xwedê Teala Ghadiballahu aleyhi, Laqiyallahu ve huve aleyhi ghadib, Xwedê Teala jê qeheriya û lanetê lê tênê û wê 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 wkê dibê uqûbê bidiyê da ew kesê ku wilo bikî. Ji ber wilo Pêxemberê me aleyhi selatu weselam di hedîske pîroz de dibêje, dibê hûn têne cem min û ez însan im, ez beşer im. Beşer welakin yuha îley. Fedibêje we leelle ehedukum elhene bi huccetihi min exîhî. Belkî hinek hene, subhanallah di heyatê de hinek hene wilo zanin bişexilin. Gotinê we wilo minemmeq in. Yanî wek dibê filan kes avokato ye, yanî wek muhamî ye dişexilê. Hinek hene bilmuqabil subhanallah xwedî heq bin jî bes feqîra wilo hucceta wa nîne. Yanî nizanin wilo gotinê xwe wilo biretibênin û keda. Fedibêje ev kesê ku wilo têne cem min, dibê bere zanibê ew ê ku zimanî dirêj e û zanê bişexilê. Heger ku ez qit'ekê ew tiştekî ji heqê birayê wî na jê re ez biqusênim ew bidimê de, bere zanibê wî qetek ji agirê cehnemê min jêr qesimandiye. Yanî bîmane eno gelkî xetîr e. Mesele ne bi mesela sondê ye. Te sond xwar û te ew tiştê ku te tehesiland. Teyib baş e pişt re wellahî ji xwe heramî weke dibê ewwel şî yeftek bî sahîbîhî. Xwediyê xwe dibê helakê. Li dinyayê beriya axretê. Fe çê nabê însanek sond bixwe ji bo xatirê ji bo xatirê dinyayê. Beriya fetrekî Cem, di cemaet hatine cem min, got em hatine cem te tehkîmê ew em em mehelekî min heye û di umal cem min dişixulîn û meblexek pere hene bil umle sabe yanî min danîbû ser ref û ew me pere xuya nakin. Fe em hatine ber her du sond bixwin ji bo xatirê ji ber ku ji her du ka pê ve kes derbas nebûye. Ê walla me got ala kulî hal kerem kin. Ê dixwaze ê sond bixwe kerem ke destmêj bigire were ji bo xatirê. A her tika her du umala xwe dan berê. Ez nizanim yanî înşallah sadiq bin. Got em ê sond bixwin. Ji xwe wasiq bûn gelekî ji xwe wasiq bûn. Ji ber ku digot ne em tenê em ketine mehel de xeyrî me jî ketiye mehel de. Fe wextê ku vana got em ê sond bixwin Xwediyê mehel got, Got xelas. Mezal ne hewce ye sondê. Mezal wê dixwazin sond bixwin. Yanî wê sond xwin, ne ber sond nexwin. Heger got ew heger we birbê min min û nes ez we nesemhênim. Taban bi kul el ehwal yanî wê çi ne ku dê. Heger li vê dinyayê bi rastî birbin û weke divê xistibin berîka xwe de sibe wê herin mehkema Rebbil Alemîn. Yanî heger li vê dinyayê ji mehkema beşeriyetê filitîn wê çi ne bi mehkema Xwedê Teala Li vê dê ji war sehltir bû. Yanî ew mehkeme vir ya dinya ya beşer a sehltir e ji ya Xwedê Teala. Fe û heger ku ne we bir bê ji xwe wa ez nahêlim hûn sond bixwin. Fe îzen yanî ê ku sond bixwe ji bo xatirê heqekî bihesilênê ew tiştekî bi darûwe bê heq ew ne roja qiyametê tê Xwedê Teala ghedibiye ghedibiye serê. Pêxember dibêje aleyhî selat we selam, dibê ene zeîmun bi beytin fî wesetil cenne limen terekel kezibe welew mazihen we in kane mazihen. Yanî ez kefîl im ji wî însanî re ew ê ku daruwa nekê bi malekî di nîvê cinnetê de bi beytin fî wesetil cenne ê ku daruwa nekê Welew mazihen bê, welew bi heneka ve jî bê, çê nabê. Yanî darû çê nabê, welew tu bi heneka jî bê çê nabê. Yek sehabîkî Pêxember aleyhî selat weselam hatiye cem Pêxember aleyhî selat weselam dibêjiyê dibê ya Resulullah dibê hel el mu'min yeznî got me ê mu'min zînayê bike karê yanî wê maqûl e zînayê bike pêxember got aleyhî selat weselam got qed yekûn belkî însan e şehwa wî zorayî bir yanî kete xeletiyê de û di rîwayetkê de dibê gotiye ma belkî Iraqê vexwê gotiye belkî gotiye belkî diziyê bike gotiye belkî welakin wextê gotiye de me darûwa bike mu'min darûwa dike gotiye na El-mu'minu la yekzib. Û Thumma tela qewlallah azze we cel, Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, gotina Xwedê Teala innema yefterîl kezîbe ellezîne la yu'mînûne bi ayatillah. Ji ber ku ê darwa bike weke enno îmanê ser nefî dike. Fe ew kes darwa dike ew kesê ku behweriya wî îmana wî bi gotina Xwedê Teala nayê. Pêxember gotiye aleyhî selat we selam hedîsa ku Îmam Ehmed Musnedê xwe de gotiye, gotiye la yectemi'u sidqu wel kezibu cemî'a. Hedîske dî de pêxember dibêje aleyhî selat we selam dibêje darû û rastî dikevin dilê însan de her du. Feyek Sîra çêdibe heta yek zora êdî bibe. Ku derwa zora rastiyê bir, rastî ji wî dilî baz dide. Û wextê ku rastiyê zora derwa bir, ew derû vêca ji wî dilî derdikeve. Fe her însanek ev sîraa xêr û şer û heq û batil, derû û rastiyê dilî na de heye. Fe meyzê na, weke yê alim gotî, meyzê tu kîjan î tu texziye dikê, tu kîjan î tu bêhtir diemênê tê ew tu ew tişt wê bibe ji hezê te, ji nesîbê te. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam ev hedîsekî gelekî giring e, gelekî muhim e. Yanî em pê manayê zanibin dibêje dibê kefa bil mer'î kezîben en yuhaddise bi kullî ma semi'. Subhanallah hinek hene heme guhê wana gotinek tiştek leqitand te dît wek îzaê bela kirin û bê ku bisebtin û bê ku biheqiqênin Xwedê Teala dibê, Ya eyyuhellezîne âmenû în câekum fâsiqun binebe'in fetebeyenû, Beriya hûn bela bikin, îşae nekin, beriya hûn biheqiqênin û bisebtin. Welakin subhanallah dibê ke hema çi tiştî his dike te dît kir bela kir û îşae kir û ji vî giha vî jêr got, giha vê dî jêr got û hakeza. Ev mesele girêdayî ye bi meselê wesaîl tewasul îctîmaî re jî. Meselê WhatsApp re ew resailê Whats wele Facebook wele YouTube wele ey çi. Yanî tiştin carna derdikevin belkî ne rast e. Tê bibê ne rast e muşereke dayê de. Yanî ewî jî bû şirîkê wê îşaê, wê dîayetê. Teyb baş e belkî ne rast e. Ka biheqiqêne û ya me ev tişt çêbûne. Ya me ino got bela kiriye û bi talî derketiye ne rast e, darû ye, sewaen ser însanekî bê wele sewaen zahîrek e wele sewaen tiştekî meselen tirs tê de hebe weke ewê ku beriya fetrekê zelazila dişexilîn. Her serê fetrekê bê va irtîdadek zilzalî heye, hezza ardîye heye û heqîqeten teşkûdê aniye. Bes bo xatirê weke dibê laykata bicem'ênin wele ji bo xatirê xelkê bitirsênin wele meqseda te jê çi ye? Çê nabê. Kefa bil mer'i keziben yanî ino darû ser te tê nivîsandin bes ku çi tiştê tu his bikê hema tu bela bikê. Seyidna Umer digot digo ku darû min daxê Efwen, dibê ku sidiq, sidiq min daxê, min kêm bikê we qelle ma yef'elu zalik, daîmen rastî mero bilind dikê. Welew dibê ku rastî min daxê, ji min ji min re xêrtir e ku bi darûyê ez ez banî kevim ew ez yanî werim xuya kirin. Fe bere yek rast bê heta gotina hedîsê de hatiye inu kesretil kezib darwê zehf û me'lesef îro bi rastî jî em ketine wextekî de ku darû tê de zehf dibin inu ev ji elematê roja qiyametê ye. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam di hedîsê de gotiye yuşeku ella teqûme s-sa'a hetta teraw keza we keza Yanî yuqbadal ilm we keza we keza we zekera min beynîha go we yekthurul kezib. Ino darû zehf dibin. Îro me'lesef şîara hinka di heyatê de dibêje el kezib milh rical û eyb alel yisdiq. Yanî wesfê xwe bi darûa didin. Darû ji xwe re dikin wesf. Ez ê bênim bîra temaşevan û guhdar ê bixwazê tevlî me bibe sernemra erdê 429 101 û diriya WhatsAppê re 093 82 80 81 4. Hûn karin namekî resalekî bişênin em ê bersiva we bidin inşallah. Çi tiştê miteelliq bê bi rojiyê ew bi xeyrî rojiyê inşallah. Teyb ana em werin ser darû. Darû gelo enwaê wê hene wala darû heme new'eke ne enwa in. Darû darû heye ser Xwedê Teala. Hinek daruwa haşa li Xwedê dikin û daru heye ser pêxemberê Xwedê aleyhî selat we selam û ser cemî enbiya. Daru heye ser insana bike û daru heye belkî li xwe jî dike. Çar enwaê daruwa ulema gotiye ev her çar enwa in. Ê ku ê ku daruwa çilo ser Xwedê dike, Xwedê Teala dibêje ve yeqûlûne alallahîl kezîbe ve hum ye'lemûn. Zanin ku Xwedê ev tişt negotiye meselen helal heram dikin ew heram helal dikin. Ew tiştekî dibêjin Xwedê gotiye welakin Xwedê negotiye. Fe ji ber wilo daîmen wextê yek bêje wela Xwedê got divê ez mîe bil mîe ez ez muteekid bim yanî wek doh min ewekî wefatê dixwend yekî ya bel ne meqsûd e ekîd e gotiye li kullî musîbetin qal Allahu teala eyn wilo gotiye ku heger gotibana li kullî musîbetin inna lillahi ve inna ileyhi raciûn me gotibana belkî yanî ev qewla wî ye welakin gotibû qal Allahu teala li kullî musîbetin inna lillah ve inna ileyhi raciûn Taban ayet ne wilo ye. Ayet ku tu lê vegerê, Xwedê Teala dibêje Ellezîne îzâ asabethum musîbeh qalû inna lillah ve inna îleyhî racîûn. Ev e. Fe ji ber wilo çênabe yanî te mesela hinek carna dişexilin dixwazin yanî ino îstişhadê bi ayeteke Quranê bikin. Hafiz nekiriye. Bêje bêmana ayetê wilo dibêje. Bes nebê Xwedê gotiye û tu rabê tu ayetê bixwênê weke ino ayet bi vî şiklî heqîqeten ne wilo ye. Û Xwedê gotiye, Wemen azlemu mimmen iftara alallahil kezibe alallahi keziben ew kezzebe bi ayatihi. Wemen azlemu mimmen iftara alallahi kezibe ew kezzebe bi ayatihi. Pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam gotiye gotiye men kezebe alel Qur'ani bi geyri ilmin felyetebewwe meq'adehu minen nar. Yanî ê ku daruwa bikin li Quranê, ser Quranê, ana wek anha niha mufessirine nû daketina, em ê navê wa bêjin welew ez ne bi zikirê navara me, ji bo xatirê em heya me ji wa hebe. Wek meselen Mihemed Şehrûr, wek Elî Keyyalî, wek ana yek derketiye navî Ehmed Meter, wek fulan fulan. Yanî ev medresa ku dibêjin xwe tenwîriyûn bên qewsên, el-eqlaniyûn, Deh qewsine qebîna deyna El Quraniyûn xwe dikin bi va navê berraq ji bo xatirê bibin cihê behweriyê de welakin heqîqeten ew pê darbê li dîn dixin. Fetên Quranê ser kêfa xwe difesirênin. Wekeenno ev 1400 sal e ulemayê çûyî hemik wana tiştek nekiriye. Quran nehatiye fesirandin illa wextê ku gihawa wa fesirand. Fe evna ji enwaê darû ser Xwedê Teala. Darûyê ser enbiya a, taban darû gelek ser enbiyayê Xwedê Teala hatin kirin. Weke wextê ku digotine Pêxemberê me aleyhî selat weselam, digotin haşa sahira, digo kez darûvana, digo dîna, digo mesrû'a, mecnûna, digo sahira. Ev qa tişt darû li Pêxember kirin aleyhî selat weselam. Û talîkê derket ew e Es-Sadiqul Emîn yê ku weke dibe ê bi ser ket ew bû aleyhî selat weselam. Yanî bisewirêne Firewn digote digote miletê xwe digote xelkê digo ena rabbukumul a'la fe'budun digo ez Rabbê we me. Firewn digot haşa. Û di Quranê de hatiye dibêje wezîrê xwe Haman çi dibêje wezîrê xwe Haman? Dibêje فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. يعني أو دبيجي إنه موسى ضروفانا حاشا وطبعا أو دبيجي أس خداي وما وش خو باهوردكي يعني أبنا ضرو الخلكيتكي وضرو الخدكي. يا دي نوعي سسياج أنواعي ضروي ضرو ser xelkê welakin heta daruwê ser xelkê jî ew jî enwaê wê hene. Mîsalen yanî yek yek ji wan ew e. Însan ê tacir yanî daruwa li ê zibûn dike. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye Inne tuccara humul fuccar. Fe gotin ya Resulallah got eleysallah elem elem yuhellilillahul bey'a mane Xwedê bey helal kiriye tîcaret helal kiriye got bela got yehlîfûne feye'semûn ve yuheddîsûne feyekzîbûn yanî tê dibêje te wellahî ev ev mobaylê ha Ev xerada hanê, ev sil'a ha ser min rasmalê wê wilo ye. Sond dixwe. Heqîqeten ne wilo ye. Fe kete guneha de. Ew wesfê bidaetê didê dibê ev bidaet mekfûl e û ev a eslî ye û ev ne wilo û heqîqeten ne wilo ye. Baş e û wesfê wê didê. Fe yan darwa dike yan sond bi darwa dixwe. Fe ji ber wilo illa men rahime rabbî yanî tuccar illa men rahime rabbî gotiye ela inne ticcar inne tuccara humul fuccar. Bi rengek dî însan daruwa lef dikin wextê çi? Wextê ku gotina zor yanî gotinê tehewulênin ela we şehadetu zor wek pêxember aleyhi selat we selam gotiye. Xwedê Teala gotiye wectenîbû qewle zor Heya we jê hebe, ser gotina nerastiyê de neçin. Yanî ino tiştekî dibêje û nedîtiye. Filvir weke bû şehadet zor. Newek dî însan daruwa lef dikin çi ji bo xatirê ê miqabilî xwe bikenênê. Daruwa tênê ser filan kes ew filan tiştî ji bo xatirê ê miqabilî wî ne bikenê. Fe evna jî Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Weylun lillezî yuhaddîsu nnase yuhaddîsu bilhadîsî liyedhake bihil qewm feyekzib weylun lehu weylun lehu. Weyl me got newalek di agirê cehnemê de ye. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Weyl ji wî nare bê ew kesê ku daruwa dike ji bo xatirê xelkê bikenênê. Ji xeyrî ji wilo jî hinek hene daruwa lev dikin bi rengekî dî. Yanî çilo mewdûek heye em tê yanî di însan tê de dişexilin. Ê ku his dike ser mewdûekî bes ê ku ji jêr dişexilê gotinê dibêje ser mewdûekî dî dişexilê weke eno ser vî mewdûî ye ev na weke bûyî îham dike. Fe Pêxember aleyhî selatû weselam di vir de gotiye, gotiye, Keburet xiyanetun en tuhaddise exake hadîsen huwe leke musaddiq we ente lehu kazib. Yanî ew ji te bahwer dike, feqîr û ehlê bahweriyê ye, tu çi dibêjê ji te bahwer dike û qesda wî ser tiştekî ye, niyeteke, mewdûeke, bes tu ser mewdûekî dî dişexilê, tu wî wilo îham dikê ino ser vî mewdûî ye û heqîqeten ew ne darû ye. Ji enwaê însan wextê darûa jî lev dikin, meselen dê û bav wextê bakin zaroka xwe bêje bê ka were ez ê tişkî dim te û tişkî tiştkî nediyê de yanî tiştek nebê bidiyê de. Fe ev na jî ev darû ye welew bi zaroka te re bê darû ye. Pêxember aleyhî selat weselam dibê carekê li malekê bû, rûniştî bû, dibê pîreka xwediya malê bakiriye zaroka xwe. Gotiye ka were ez ê tişkî dim te. Pêxember aleyhî selat weselam gotiye pîrekê me tê çi bidiyê de? Gotiye di rîwayetkê de dibê xurme û di rîwayetkê de dibê hinek mewîj in, zebîb. Fe dibê Pêxember aleyhî selat weselam jêr got, Meyzêne, ku te tiştek neba ku tu bidiyê de, ema inneha kanet setuktebu aleyki kizbeh, yanî wê darû ser te hatibana siclandin. Fe ji ber wilo di vê mejarê de, di vê nuqteyê de heya ji we werê, oa hûn zarokê xwe bielimên ne darû ye. Hinek hene zarokê xwe terbiye dikin ser darûye û bi xwe nizanin. Ya mîsal in. Yanî telîfon hinek alê de telîfonê dixê destê zaroka xwe de. Dibê weş te bêje bavê min meşgûl e. Bavê min di hemamê de ye. Bavê min razeha ye. Ew xwe heqîqeten ne wilo ye. Erê te xwe xilas kir belkî tu naxwazê bi wî kesî re bişexilê bidê û bistênê. Welakin heqîqeten te çi kir te mala zarokê xwe xira kir. Tu wî dielimênê ser darûye û hêj biçûkanî ve. Li malê ye cara silê de dibê dibê bêje bavê min ne li malê ye. Fe tu wî dielimênê tu wî terbiyet dikê ser darûye. Heta hinek yekî ji min got, go go yek we'd da zaroka xwe ew zaroka wî tiştek jê xwest, got go ez ê ez ê ji te re bênim. Her car çi qawê ê malê neaniya. Wê bê wê ênê bîra wî wê bê yela înşaellah, înşaellah, înşaellah ne carek û du car û sê car yanî deh car û bêhtir talîkê zarokê gohtê bavê go înşaellah go ne înşaellah. Yanî zarok bi xwe ji darûyê aciz e yanî. Feçê nabê tu wî tu tu wî terbîye dikê ser darûya. Fe ji ber wilo Pêxember aleyhî selatû weselam heta ulemayê me razîbûna Xwedê li wa bin heta gotine ser heywanata çê nabê te darûa li wa bikî. Çîrokek çêbûye dibêje dibê yek çûye bihîstiye hedîsek li cem Filan kes heye ser Pêxember eleyh selatû weselam. Dibê ji dûr çûye, yanî ji gundekî dûr çûye ew beledekî dûr çûye gotiye li filan deverê ye, yanî hedîsê Pêxember li cemê hene eleyh selatû weselam. Berê diçûn yanî sicilandin û heger yanî musned bana û rastiye bana dinivîsandin, dicemeandin, dikirin kitêb. Fe dibê wextê ku çûye Gihayê nêzîk meyzandiye destê xwe wilo ji ê ji heywanê re çêdike, bêmane wilo wek îşaretê diye ke eno tiştek destê wê de heye, geyak heye, dixwaze heywan bi ser de were. Fe meyzandiye destî wî vala ye, tiştek tê de nîne. Fe dibê rabû vegerihaye, pişta xwe daye de û zîveriye vegerihaye. Rabû zilam yanî lahizandin û hat berî li cemê bû, ji dûr dît hat, bi welakin nêzîk bû vegereha. Rabû bakiriye de got wer çima tu hatî û tu çûyî? Got ez hatibûm cem te elesas hedîsê pêxember li cem te heye aleyhî selatu weselam fe min meyzan te derûyê li heywanekî dikê. Yanî berxikeke wele meheke wele bizineke ew tişt e. Fe ê ku derûwa li heywane ta bikê ez naemnênim ku derûwa li ser pêxember jî nekê aleyhî selat weselam. Yanî li vê li vê derecê wilo deqîq bûn û weke dibê hezir bûn ji mesela derû ye. Yanî derû tişkî yanî bidaek nadir bû. Bi eksê waqiê me îro ku bûye el bidaa el raîce yanî weke dibê di nav xelkê de me'el esef yanî. Darok heye ew kesê ku tarîxê dinivîsênin, ew dîrokê dinivîsênin, ser hedareta û mileta û umema û şuûba dişexilin û bi rengekî ne rast ew ne musbet tarîxîyen ne heqaiq in. Fe ewna jî dibê darû û ji xwe darûke mezin e. Ew ke ewê ku dîayeta çêdikin ê di îlamê de dişixulin yanî gelek cara meselê îlamê divê heya wa ji we hebe. Di meselê xutba de di zewacê de yanî dergistiya wî daruwa lê bike tişt na ino wela yan ew daruwa lê bike ino wela filan tiştê min heye û heqîqeten ne wilo ye. Ev de new'ê çara ji new'ê daruwa El-kezib alel-nefs, Însan hew jê xirabtir heye ino daruwê li nefsa xwe bike. Fe evna weke dibê ji hemê daruwa xirabtir e. Darûk hinek bêjin ma darû hemû heram e wele memnû e wele hin carna çê dibê. Carna darû çê dibê. Yani carna darû mubah e. Di sê mewdaa de. Yek jê di herbê de, el-herbu xud'a, Ino meselen ti melûmata nedê ê dijminê te, meselen yekî yekî esker êsîr bû bê meselen melûmatê eskerî herbî jê bistênê karê daruwa li we bikê. Ev yek. A duduwa ê ku islahê bikê, ê ku sulhê bikê di navbera meselen du kes ji hev xeyidî ne ew jî Wextê ku daruwa bike nabê darovan. Pêxember dibêje aleyhî selat we selam, dibê leysel kezzab ellezî yuslihu beynen nas feyunemmî xeyran ew yeqûlu xeyra. Çû cem vîna got wella filan kes bi Xwedê hişte dike û dixwazê bi te re leborê û yanî dilê wî li aliyê te safî ye. Ew xwe heqîqeten ne wilo ye belkî gelek gotinê eksî wilo jê his kirine welakin dixwazê wan nêzîkî hev bike felvir û dibêje neqebîna ya siya neqebîna jin û mêr Yanî çi qas ji hev re xweş bikin û bêjin hevdu tu heyata min î û tu rihê min î û ji te bêve tu heyata min de nîne û çavê te yê xezale ne û pora te yê yanî çi qasî tu xweş bikê welew ne heqîqî bê jî çê dibê li vê dê yanî nabê darû înşaellahu teala. Em hatin Dawiya xelekê înşaellahu teala Xwedê Teala daruwa dûrî me we tev de bike, Xwedê Teala me bike ji wa kesê rast û sadiq bi Xwedê Teala re înşaellah û bi hevdû re hûn bimênin di xweşiyê de. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.